Prensîpê 16 Nama Pawlusê hinartî bo Tîmotewos yê merd be. Wek dîvçoyên Mesîhî pêwîst e jêderên darayî bi kar bînîn bo encamdana karê Xwedê li cîhanê de. Pawlus huşdarî da dijî darayiyê. Lê li vê re axaftina xwe arasteyî dewlemenda diket, ew ê baweriyê bi Mesîhî înan û yê dewlemend û zor saman hebin. Bila guhdariya nama Pawlusî bikin. Ew daye Tîmosewsî ku bigehîne xelkî dewlemend dibêjît li Tîmosewsa êk beşê 6 ayeta 17 heta 19. Dewlemendiyê di vê cîhanê rast bêre ku difin bilind nebin û hîviya xwe bi dewlemendiya û misoger vegirî neden. Lê hîviya xwe bi Xwedê vegirê biden yê hemî tiştan bi zêdeyî dite me da xweşiyê jê wergirîn. Cihê serincrakêşanê ye ku Pawlos Tîmotewsî rastpardiye samanê xwe bi cih bihêlin, hindek kesan bi şaşî têgehiştin. Di şirovekirina gotina Mesîhî demê gotiye gencê dewlemend, here hemî tiştê te hey bifiroşe û were bide hejare, paşî bi dîf min keve. Mesîhî ev gence taqî dikir. Ka dê samanê xwe hêlît û bi dîf kevît? Belê, Mesîhî dilê wî diniyasî ku ew neşêt bihêlît, çû yê xembar çunku ew xudan samanekê mezin bû. Pawlusî dibêjte van dewlemenda bila saman û dewlemendiya xwe bi kar bînin bo pîroziya Xwedê. Li ayeta 17 dibêjît dewlemendê vê cîhanê rast bêre ku başiyê bikin, merd bin û bo pişikdariya ji malê xwe li gel kesên dî di amade bin. Dewlemend bin bi karên baş yên merd bin di bexşîniyê de hosa dê xwe gencîniyekê embar ken ku bo paşerojê binyatekê baş bît da jiyaneka rasteqîne bi dest xwe ve bînin. Bi ramaneka dî xwe bi tiştên paş ve bigirin. Ne ku li vê jiyanê bi tenê lê li jiyana her û her dê li tancîna gulîne wergirin ji ber merdîniya me û dê vê taca gulîne danîne li ber pêt Mesîhî. Ev e palderê hejî ye ku divê dewlemend bi zavê bo bikin. Zor kes hebûn li cîhanê demê nî xudan samanekê zor bûn lê li Orşelîmê li ser demê Mesîhî. Bi rastî zor dewlemend hebûn û her wisa xelkekê hejar hebû, bîjin hebûn û her wisa dewlemend hebûn. Bawerî bi Mesîhî îna bû van dewlemendiya nimûneka zor baş da ka Xwedê ji çi ji diviyan dibarey 40 samanê xwe biken. Nimûneya Bernabe ew ê bi navê kurê piştevaniyê navlêkirî li karên hinartiyan beşê 4 li ayeta 36 û 37 bixwîne. Da bizanî bo çi vî navî hatiye navkirin. Yûsifê jî ew ê hinartiyan digotinê Barnabas anku Hander ku lîviyekê xelkê Qubrus bû. Zeviyek hebû firot û bihayê wê îna û danane pê hinartiyan. Bernaba cihî Yûnanî Xwedê tirs bû berî bibite bawerdar. Yê Qubrusî bû. Zorbey cihiyêt Yûnanî derbeder bûn li cîhanê. Demê nî û Bernaba êk ji wan bû. Zor xanî ber hebûn li Orşelîmê. Li serdemê Îsayî eger kesekê Xudan xanûber biba, ew tiştek ne asayî lê li karê tinartiyan beşê 36 ji ayeta 4 ta 37 bo Yûsifê jî ew ê hinartiyan digotinê Barnabas anku Hander ku lêviyekê xelkê Qubrus bû zeviyek hebû firot û bihayê wê îna û dana ber pêt hinartiyan. Danane li ber pêt hinartiyan da ku bête belavkirin li ser Mesîhiyên pîtivî. Hemî pareyan înan û danane li ber pêt hinartiyan ne deheka wan lê hemî para danane li ber pên hinartiyan. Zorbey hinartiyan bexşîna wî hatine handan û bi navê kurê handanê hate navkirin û navê wî yê dirist Yûsif bû. Nimûneka dî hebû Fîlîmon xelkê Kolosî bû zor yê dewlemend bû. Pêtivî ye nama Fîlîmon bixwînîn. Demê bawerî înay zor xizmetkar hebûn. Zorbey wan bûne bawerdar, êkî bi tenê yaxî bû. Bawerî neîna navê wî Însimîs ji mala Fîlîmon der nekeft, diziya parên wî kir. Û çû Roma, Pawlos li bendîxanê vebû. Mizgînî pê da û bawerî bi Mesîhî îna. Nameyek bo Filomûnê nivîsî tê da got, Dê Însîmûsî zivirî te defte wekî birayekê Mesîhî da dê qebîl keyî. Paşê Pawlosî gotineka giring got, Lê li gel vê çendê jûrekê bo mêvankirina min amade biken çimku ez hêvîdar im bi nivêjê hewe bo hewe bihême bexşîn. Li cîhana demênî demê kesekî jora mêvana hebît eve amajey didet ku yê dewlemend e. Ji ber Pawlosî got, Min divêt jora mêvana bi kar bînim. Idbît Filîmonê got, Bi xêr bey bira. Nimûna dî tîmek pêk hatibû ji jin û mêrekî Ekîlla û Brîskîlla. Çîroka jin û mêra zor ya serinc rakêş bû li Romya 16 ayeta sê heta pênc dibêjît. Silavan li Brîskîllayê û Ekîllayî bikin ku di xizmeta Mesîhî de hevkarên min in. Ewan ji xemetê jiyana min serê xwe dana ber mirinê. Ne bi tenê ez, lê hemî civakê bawerdarên necihî supasdarên wan in. Silavan li wê civaka bawerdaran jî bikin ewa li mala wan kom dibît. Eger em jiyana wan bixwînîn wekû hevjîn, bizavek hebû dijî Samayetiyê li bin desthelata împîratorê Romanî Kolodiyos hatine derê xistin ji mala wan bi fermana împîratorê û çûne Korintos û çavpêkeftin digel Pawlisî kirin û bi wê re yê bi Mesîhî înan. Karê Ekîlay xîvet çêdikirin wekî Pawlisî. Karê bi mifa bû, bawerî bi Mesîhî înan û çûne Efesus û harîkariya kenîsê kirin. Piştî vê çendê bi zeva dijatiya Samiyetê paşkes bû. Zivirîna Roma li mala xwe awa bû kuylên bi cih hêla bûn. Demê Pawlos name bi wan nivîsî û bîra wan kirî, li nama xwe bû xelkê Roma, li wê demê zivirîna Roma û kenîse li mala wan xirve dibûn. Cihê serincrakêşê bû nimûneya hevjîniyê û dewlemendbûn, piştevaniya xizmetê dikirin û xizmeta Xudanê dikirin, çimku wan pê çêdibû. Ez supasiya Xwedê bû van cûra mirovan. Û her wisa Lîdyayê ewa bazirganî bi perokê binefşî dikir li bajêrê Filîpî bawerî bi Mesîhî îna. Li karê Tinartiyan beşê 16 ayeta 14 û 15. Jinkeka Xwedêperês guhdêriya me dikir. Navê wê Lîdya bû. Xelkê bajêrê Tiyatra bû. Wê bazirganî perokê binefşî dikir, Xudanî dilê wê vekiribû da ku guhdariya axiftinêt Pawlusî bike. Piştî li Kenxerya hatîne tafîrkirin, hêvîş me kir û got, Eger hîn wekû bawerdareke Xudanî min pijmêrin, werine mala min û li wê rê bimînin. Ewê xaniyekê berfireh hebû. Bêguman Ewê kur û xizmetkar hebûn. Jineka dewlemend bû. Lê bi samanê xwe xizmeta Mesîh dikir, dayika Yûhennayê ewê Morqos hatiye navkirin, nimûna di wê bû. Ji kesên dewlemend ewê bi samanê xwe xizmeta hinartiyan dikir. Çîroka evê jinê nayab e û serincrakêş e. Li karên hinartiyan Demê Pawlusiyê di zîndanê de û bi mucîze ji bendîxanê derkeftî û çûye mala Miryemayê dayika Yûhennay ew ê bi Murqis navkirî bînin li karê hinartiyan beşê 12 jê ayeta 12 û 13 çi dibêjî? Piştî ku di vê çendê gehiştî çû mala Miryemayê dayika Yûhennay ew ê. Digotinê Merqos û jimareke mezin ji bawerdaran di kombûnê de bûn. Û nivêj dikirin çi ji vê axiftinê tê digehîn. Zor kes dibêjin mala wî cihî kombûn bû. Ew ê lê xirve bûn pitir ji 120 kesan bûn. Demê giyanê pîroz li ser wan dariştî. Piştî ku vê çendê gehiştî, çû mala Miryemayê deyka Yuhennayê, ew ê digotinê Marqos û jimareke mezin ji bawerdaran di kombûnê û nivîskirinê de demê dergehê ji dervey qutay. Ev ew pêzanîn hene yê li ser xaniyên Orşelîmê li serdemê Îsayî. Dergehekê derve hebû, ev e nîşana dewlemendiyê bû. Ev e evro biçîne Orşelîmê. Eger hîn wan dergeha bibînin li serdemê Mesîhî, dê xaniyên mezin bînîn digel dergehên derve. Me pêzanî nînin ku çawa dewlemend bûye, lê jineka dewlemend bû, bibînin demê Petrus li ber dergehî bû, pertûkê dibêjît, Keçeka xizmetkar bi navê Rûda hat da guhê xwe bide te dergehî. Pertûkê dibêjît xizmetkar hebûn. Dibît êk ji pitir eger hewe derfet hebît û biçine Urşelîmê, Li cihekê nêzîkî çiyayê heykelî dişên 10 metran dakevin qutabxaneka ayîniyê dîbînin li ser çiyayî. Wan şînwarêt çend malan dîtin, çend xaniyên heriftî nêzîkî çiyayê heykelî dîtin rûberê wan 2500 heta 3000 metrên ducayî. Vekolîn li ser van xaniyan kirin dîtin ji nihûmekî pitir pêk hatibû. Li demê ez li wê rê ew xaniyên vekolîn li ser hatîne kirin min dîtin da ku neherifin wek şînwar bimînin êk ji wan xaniyan xaniyê Miryema deyka Yuhennay ew ê li Merqos hatiye navkirin.